Hadîseke li Akrê sala 1992 çêdibît. Helbet wextê serheldan çêbî, wextê serheldan çêbî me di heleqa xwe de dîda got partî li gel hikûmeta Bexda îtîfaq kiribû teqa ne meqerê di hikûmeta Iraqê tê de bin, ne partî û êketî tê de bin. Her wesa me teqa Şêxan jî wextê Elî Koxê ew şehîd kirîn, ew jî ku derkevin hikûmeta Iraqê bêne tê de. Li Akrê ew xal cêbecê nehate kirinê ji ber ku kesekê bi navê Mecîd Goran meqerê êketiyê li wê rê vekir. Lewma mecbûr bûn partî jî vekin. Du kes li Akrê hebûn, her du kes jî êk navê Mecîd Goran e, êketî bû, êk navê Şîmal Akrê ye. Mecîd Goran eslê xwe Goran e bes li Akrê ji dayik bûy û ev du kes e Şîmal û Mecîd. Şîmal partî bû, Mecîd êketî bû. Her du kes beşdar bûbûn di serheldanê de. Her du kes kesên baş bûn, kesên kurdperwer bûn, kesên zîrek bûn. Xelkê hecê dikir, însanê baş bûn. Şîmal partî bû lê însanekê baş bû. Bêgehekê cemarî hebûn, nav di xelkê Akrê de xelkê hecê dikir, her wisa jî Mecîd. Li vê re helbet partî bi du tişta ya aciz bû. Êk ne diya kesekê êkêtî li wê rê serê xwe raket û xelk dewrûberê wî kom bît û yê zîrek bît û xelk guhdariyayî biket. Du, diviyan şîmalê li wê rê lêaden û kesekê Zêbarî yan Babekir Zêbarî bihête wê rê û bibîte kesê êkê û reqem êk. Helbet vê re xelkê zêdetir hez şîmalî dikir. Xelkê hez şîmalî dikir çunku rolekê mezin hebû, rabirdûyekê paqij hebû, kesekê rastgû bû, kesekê yê xirab nebû, partî jî bû, partiya me pê nediviya. Hewl da planek dana, planek dana Fazil Mîranî wan ku dê çawa du kewa berekî kujî. Êk dê çawa xwe şîmalî xilas keyn û Babekirî keyne kesê êkê, du dê çawa Mecîd Goranî xilas keyn ji wê rê êkê deyn. Li vê re rojekê ji roja Mecîd Goran hindek alayet êkê tê dibete serê girekî li wara û dibêjî dê Mam Celal hate vê re û me divêt em ahengekê saz deyn yan pêşwaziyekê lê bikeyn. Li vê re planekê partî firset bînin pê re dibêjine Şîmalî ku çît qebîl neket çawa alayê zer yanî aniyê kesk yê êkêtiyê li serê wî girî bît li ser meqerê partiyê bilindtir bît. Teb'an êkêtiyê li serê girî bûn û yê partiya jî Qişlê bûn, li qişlê bûn. Elbet hingî şerê peroka bû, şerê sewz û zer bû. Her du jî dîmayîke derketin êk zibil û êk tişt û û û û û çi ferqa wan e. Li vê re li vê re nakokiyeke di navbeyna Şîmalî û Mecîd de dirist kir. Nakokiyekê çi dikin? Sera wî alay ku ji wê re bîne xarê, bilindtir e ji elemê me, bilindtir e ji meqerê be, nizanim çi. Bîte şera devek çine dev êk û du tên çin li wê rê teqe çêdibît. Dema teqe çêdibît talqek têt kes nizanît ji kî ve hatiye bi vî şîmal akireyî dikevît û dikujît. Heta dibene xestê temam bît. Şera deva çêbî teqeya hatiye kirinê li esmanî ha teqeya li esmanî hatiye kirinê da jêk ve bin şîmal jê li wê rê û Mecîd jê li wê rê. Guleka devancê dibêjin têt şîmalî dikevît û dibene xestê bi rê ve temam bît mirît. Lêre firs planê partî danay û darêjay diristê bi rê ve çît sed ser sedê nakokiyekê çêken telqekê li şîmalî bidem bikujin da biçine Mecîdî ve dijî xilas kin. Da lêre wek min gotî du kewa berekî bikujin. Diçin bîte hella û dibêjin Mecîdî şîmal kuşt û quwetê tînin partî û xelk û hêv ve wê ve û çine Mecîdî. Mecîd revî çite wan rezê bîstanê Akreya da bîte teqe û meqet wî şerî da di wê rê da Mecîd êkê dî dikujît navê Behzad û Behzad ew jî partî bû ew jî dikujîtin û çine muhîm dîmahîkê Mecîdî Mecîdî li erdekî mihasire dikin û Mecîdî fîşek vê namînin. Fîşek vê namînin dest tavete debanca xwe bi debancê şerî dike talqek dî talqa dîmahîkê li serê xwe dide û xwe dikujît. Wextê xwe dikujît partî çine ser termê wî û tînin dikene serkeftineka mezin û werîskî pêt wî girê diden û bi dîv pîkemekê ve girê diden û li Akrê digerînin. Qalmê wî nîne li Akirê digerîn dixirînin dîfpîken mekê be. Akireyî hemî jî dibînin teben ev uslûbe ev rêke Saddamî Xwedê min neyîte Saddamî kirî. Bes DAIŞ dike. Bes DAIŞ dike. Li vêre bi hindê bû ku da ew ê êkêtiyê li wêrê çav netirs bikin, ey çav tirsiyayî bikin û û heybetekê partî bi xwe li wêrê çêketin. Bere Xwedê şîmal Talqekê hate kuştin kes nayê ew talqe ji kê ve hatiye. Me cî jî nûke kuşt û di nîveka cadê akirê de digerand û kolankê akirê de digerand dîk pîkemekê dîmayekê serê wî jê vekir pirt pirt kir û avêt. Bere xwe dane cerîmê. Bere xwe dane cerîmê çenda mezin e. Piştî wê kesekê dî jî hebû nêzîkî Mecîdî dibîne Fela Merz çûne wî jî ew girt. Bir melhasil nekuşt bire sicna Dihûkê ya zawî te ya Dihûkê heya mekê tê re bû revît. Revît tê tef akirê çitewa çiyot qeçax bît û dibêjît ez dê tûlê xwe vekem. Wêrêj ewî jî piştî serdemekî Felamers an Feramers piştî serdemekî kemînekê bo wî jî datinin û ewî jî dikujin. Berê xwe dene li vêre ez hedefa me çi bû di vê vê çîrokê de ku ew kesên bo partî şûr dikin û muxlisê wa bin û bi her çi baweriyeke wa bi xwe çêkirî çi hesanet nîne çi qîmet nîne. Vê carê çawa perlemanî hesanet hebî dê çawa Soran Umerî hesanet hebî. Yanî yanî kuştina Şîmalî Şîmal kesekê gelekê nav navdar bû di nav Akrê de. Ez kuşt kuşt kire qurbaniya kesekê dîtir de wî jî pê bikujin û hindek mesalihên siyasî. Lewma wextê Felamezî jî dikujin li wêrê Akrê safî dibît û û hêza tofan ya Şîmalî jî êkser hel kir. Hêzek hebû Şîmalî navê hêza tofan bû ew jî hel kir û Babekir Zêbarî eya wekî şirqet Hindiya ew ê qet ew ê heqekî li Bexda bi wan çi tişt hat bû kesê êkê li Akrê û Akreyê di nav bajarî ew ê bi Êkêtî Partî neman hatine kuştinê bi planekê Mesûd Barzanî û Babekir Zêbarî bû kesê êkê.